Temaşevan hêja em gundê Kadîn girêdayê Quleban bajarê Şirnexîn vê carê. Şirnexê Şirnexê xweşê dengê me kibarxê. Şirnexê bi Şirnexê bi xweş tê dengê ma ku berxê. Tu bû çi çoy te wesêlam Ax tu bû çi çoy te wesêlam. Ataşa sure dixwîne çar perdên xwe dixemlîne Ataşa sure dixwîne çar perdên xwe dixemlîne. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kadîn girêdayê Quleban. Em çend nêrînên birayên xwe me bisînî. Bira navê te bi xêr? Navê me Ubeyda. Tu çawa yî? Tu baş î bira Ubeyda? Canî tewa sax be, hîn sed çehbûn hatin, hîn gelek bi xêr hatin. Hatina em gelek pê keyfxweş în. Jiyana me ser pezî ye, ser çandinî ye. Ema çandinî Wey berê nemaye, merê me îdî tirkî rêncberî kêm maye, kes îdî rêncberî naketin. Şexsê me xwe anek pezê me heye, ev pez re oraşmîş dibin, pezê min ê heyîn. Kodîn kodînê xwe de ji xwe. Kodîn ferq nake, eynî we. Ew jî kodîn e, ev jî kodîn e. Kodîn e, em heywanê xwe me. Dema me dibêje kodîn, gundê kodînê, yanî ji çi re navê kodîn e? Xwedê kodîn yanî berê Milet berê mexdûr bî çûn kowon, çûn deşto Silopyon or yanî genim tonî, ca tonî, melî ma tonîn hêron mexdûriya to xevico jeh dew jê rê hira wey bini dêrik yo won bî. Mesela nagihiştin bi çend derokê wey bêjeh on, margeh on, bekşa bo bi hira dirûniştin wey ma bijê kodîn zer'a to we hebî. Misofirî mon hemû qedîm de nûvî kodîn yanî kodîn yanî wey kodênekî ya. Tu gelek sax bî, em spasiya te dikî birayê Îbeyê, ji îvoyê ve ev pêşwaziya te dayî me, ev misafirperwerliga te, ez derdê te nebîni, tu her hebî. Weş sax bî Xwedê şewa razî be sed çehbûn hele wese. Halê te, keyfa te? Elhemdulillah Xwedê şewa razî be gelek sax bin. Hîn çor nehîn boş in înşallah. Wallah tu soy maşallah zivistan e û veket hema bije çilê zivistanê û tu va sîva çinîn binê vê sîvê yanî xweşî hebe gundê Kodîn de heye. Erê wallah elhemdulillah şikirî Xwedê. Keyfa te, rewşa te? Elhemdulillah Xwedê ji te razî be. Ev sêvê heta xwe çandine an? Wallah me bi destê xwe çandiye belê. Ey wallah. Te destê xwe çandiye. Belê. Xwedê bereketê bide temaşebûn hêja. Sîvên birayê min jî gelek xweş in. Em ê tom bikî ku çawa ne. Ne hewcê kêrge û peçete û em walê gundî em ê bixwî. Gedan gelek xweş te. Toma wî jî gelek xweş e. Birgon jê veke û rohna we jê veke hemû me wa. Ê ev ava. Ya bo toza. Bawer bike sêva te Yanî xweşî hebe hûlya. İnşallah. Destê te sax be tu her. Tu her dem bihora hûlî biçîne sêva, kîraza, meyva hemî tişta biçîne. Bihora bike zamonî bo pîrgî me da. Zamonî bo vî me da. Heso tu biçî milkîn ma yên xwir da. Belê bira. Dorîk dibare nebî. Digot da goris çê bibit. Nateştin çê bibe. Yanî domî naçondin. Nû hera hêrekî têro gundî min ê çondî. Ava hemî gundî ji zonin. Wellahî Wedî te çi çandine hevalê hêja? Heskê biçim boxçeyê ma da zê nişo te kem. Hevalê qemereciya vê wayê ayrıca çûyî ser koyê li her jî biçine. Wê di jî biçîne. Wê di jî biçine. Ka tu çi dikî tu ser serê wê dorê ma tê bifirî ma tê çi bikî hûlî xwe heve tu nekevî. Ha no kem ez ê sêvon çinim. Wala Xwedê neke destê Ubeyda tu tinê mayî bêje tu bikevî Ubeyda bêje oh hewe kurê min bi hewe ji dora sîvê xist. Na tinî siqintî nî. Wano bêje. Na wano bêje siqintî. Tu her hebî û toze hoş xwe hebe were xwar bêje. Xwişka min Kurdistan jî ser çava xêr Silome bî mêvanê me. Tu çawa yî tu baş î şila? Doye a baş im doye Xweda hemet li te bike. Xwedê riya hewa roz bênit ew îşî hîn lê Allah hewa sa bêxet hewa sa ferozî dinê û axirete bike. Pîşîn û heft sala dem em hatî vê dê ew govend ew stranên hewe gotî maşallah mehdê te xweştir bîya xwişka kurdê ne were? Înşallah mehdê me bi novî hewa xweş e dengê hewa xweş e. Hevalên te kî va çûne kes naxwe? Hevalên min çin newê wezîre çawo Sosinê guhtî ew çi Almanya. Ew dî pîr biya yê li pişto li ji momo zalomî maya. Û eva ez ê li here û eva cîronên hemî yên li here ne dê nîl te veykevinî û eva ya. Maşallah be direng e jî hê nîr bûye hî tu kes xew ronevîne miletê hewe hemî xew dane hê. Tu zonî dî ez çi no rovin îşe heyn. Eva ez im hegî min sê saet dî ja rovê min îş hevî. Ku min giran bî tîno bî sê milyor. Ereba bî sê milyor bênit. Teke toro dorin bî 5 milyor. Îdî xelk pere nînin. Gêncon daşma bado hin çin qempo Mixmîr, hin çin Almanya, hin çin Stanbul. Em pîrên moyîn tê de, pa pîr dê çi kirkin. Aha va wela zalomî min şevin dê hetos pê dê xwedê nenivistîya. Nê fikir va çay hoti 20 îlocîn kurdî min doyînê min geyîn tirkon me sox nakin ji gemîn kurdî xwe. Xwedê ev torba mil va Dêne dêne dir hedê rizin êk kêlê giş nû kiritî. Ê walla. Devla tu her hebî em spasî te dikî. Tu her dem nê gul û nêgiz û sisin û bebîn û çîçegê hewşê xwe bidin. Ne yê wargê sîpû bû yê wargê sîpû dûr in. Ew çi bî te anîn birayê Tewfîq jî em ê pirs bikî bihin. Em ê bihên birayê Tewfîq jî nîşa bikî. Ku hevalê Tewfîq tu ji we xwişka Kurdistan. Her em digerên. Tu hûrî ti jî kî birayê Tewfîq. Wala ev ne kin reçel. Ne waya. Xwe Xwedê quwetê bide te. Rehmet te û deybo wîn te Xwedê ji te razî be. Halê te, keyfa te. Xwe nihûsûm. Wala hûn sox bin, ser çav bin, xêr û silamet. Eva çend sal e me tu nedîtî, tu maşallah ciwantir bî, tu mehdê te xweştir bî. Wala ez bi hûr ve min çixore hiştiye bi we keş wî ya. Ne waya. A tarso ma em anjo bîn. Xwişka Kurdê got, Şî bi diva neroze mehdê wî te pîşên û heft sal e min hûn dîtî niho xweştir e. Elhemdulillah. Hemû cûnûn behnûma tengê dibin. Yê xelî. Jiyana te xweş nexweş jiyan dewam e ne weye? Wê xwe ket. Erê Xwedê. Şevin hêj ev jî bihên birayê min in. Ev jî. Ev bihên birayê me ne. Temaşevanên hêja. Ev jî xurme ne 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 nedirîne mo çira em ê bidirîne bo. Aha. Temaşevanên hêja ev jî xurmên momû ne. Boxçe de çi nîne. Ne çi market o ne hewce market e ji. Yanî mo gundê xwe de jiyan bike. Çar bizinên mo hebe, deh mirîşkê mo hebe û hema dönimê erdê mo hebe mo biçîn û hilîn û dane bar bike. Hezar qeta jiyana bajara xweştir e. Ê wellah bajarên pîs ê wellah ma gele jiyana xwe xweştir e ji van qetîn bihon ji bajaran. Jiyana ma hêsan xweştir e. Holî feqîrî ma qevîl e. Hema ev zulmî zor hê rov ji dinyayî. Ma birc feqîr qevîl e. Ma hemî tişt qevîl e. Hema bes hedayetek dinyayî de bid. Ev kurda ji bin dest da bikevit, hefsî zindan serbest bibin. Birê Tewfîq vêca. Baxçê te tu tenê hiltînî û datî ne we kes tenê tu xwişka kurdê ne we ya. Ê wila em tenê ne. Zarokî va çi ne? Xwedê zarokekê Stenbolî yekê li here sed heke güvenlikçi ye. Keçik şû kirin. Miga doyê gira gira ev mîrota Elmonê gira Stalê li keça binda pira. Pediya li bextê xwedê gelî polîsên Elmonya deloyî min e girin mihocira. Tu ji me re welê kurtoyê strongê jî bijî hemalê te hemalê te çi gotî sê xwe kî yek di jî bijî hemalê kurtoyê. Fazê çi bêjim me heq. Pahêzû dîgê serê dîgê hemo te çi got me qebîle. Payîz hote lezî baz çê weylo doyê kirê xudonî lendonê destî tilî çevî ovî hêstê dilî şikestê. Doyîk kêraya hingîl doro mo lutfê tilê lovê xwe no bîne ser tu dest. Ez ê çi bêjim. Tu her hebî em spasiya te dikî. Çawanî tu başî tu ji kî vatê holî te ela evesî xwe tejî bacana reş kirî û. Payîza, xulos demê we. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Miryama. Xwişka Miryam tu çawê tu başî şila. Çawên te sidilane hîn çitkî moşî. Wala hem ji holê gund û bajar digerên. Pekê ka jiyana gundê Kadîn ka çawa ne? Gel xweş e. Roja te çawa dibûre gundê Kadîn de? Xweşî, nexweşî? Wala gel xweş e. Ma hem bi xwe çawa day. Sibhe te dikînî. Te xwe çand dibî? Te xwe. Cîranî min in. Ê. Ne te çandiye? Na. Tê bîş çira ji pazara an ji? Ê bîş çêlira. Çêlera. Çend çêlegên te hene, çend pazê te hene? Min ê çêlgî nehgoyinge heyî. Hindik e wala. Basa yê ku lêkim. Ama bêrandin mit. Bêrandin e. Ê ama jiyana xwe bik. Ê de bila tu sax bî. Xweyîkirina wê zehmet e, ne zehmet e, çawa ne? Na, ne zehmet e. Tamam e. Yanî çiqas wê te gotî zehmetê wê hejî bi nehmetê wê jî heye. Eger tu zehmet nekêşî te naxwî. Rast e wala. Çi dike dikorê ewê te dixorê. Aynen rast e. Tu rast dibêjî û meselê te jî maşila gel xwe. Ev meselên holî dîrokî û kevnarî kê gotiye te holî? Min ji ber cîranî xwe girtiye. Te ji cîranê xwe girtiye holî. Patrênî ma. Gav dengbêja me ya zemangê bî. Ê ne min sey kir vî. Pîşûn heft sala dengbêjî dikir. Ne waya? Belê. Ê de bila tu sax bî û tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xêr biçî ser çavên gele xêr hatî. Cewni hewa sove ser çavî miho te hûn çawa ne hûn boş in? Wellahî hema hûn boş bî miletê goya em boş î hûn her hevî ez derdê hewe nebînim. Elhemdulillah Elhemdulillah hemî kes boş in. Şewe gelê memnûn in. Hûn gelê bi xêr hotin ser çavî me hotin. Tu sax bî. Tu çi karê dikî? Çawa dimeşî jiyan? Halê te çawa ne? Baş e Allaha şükür. Xwedê em emeklî bîn. Em te îşê nokîn. Bes tu gunda çî û tê û digerî holî. Belê. Wey gul yê Kodînê wey gul yê tu ha. Belê. Nema. Emrê bûyî te çi jî fêm kir? Xwedê ev dinyayê tu hûsê tu hûsû çit. Nema. Belê. Ev dinyayê wey mezargê di derî nî. Belê. Vi derya re biçî derî dê redar bikevî. Hema welya. Eh. Bes xwezgo we î tiştê nala bê xwe hey. Belê rast e. Eh. Mesela însanî nimêj bike, rojî bigire, teîdî bike. Înşala tê kurê we rast bin. Rast e bira. Te jî tişt çandine gundan te. Belê ez xwe li min ê çandî. Estağfurullah. Ne pêje em birayê hevî. Min ê çandî buxçey ma paş maliva maşallah. Mükemmel a. De bila Xwedê bereketê bide. Ez her dem tîni ziman miletê me yê Elkê, yê Quleban, yên va de ewqo av, kanî û robar hene bes xiyara, bacana, bîbera ji firotinê re naçînin. Bes çandina xwe tinê re diçînin. Ew jî gelê gelê malbat hindi jî diçînin. Mesela îro gund wey Hîlal mû biçîne û hilîne û dane bawer bike ji Xwedê çar bajarên wey Cizîrê bixwe têra we dike. Ne weye? Helol hotiya badon biçêninî ji balos nolen. Balos hemî dixwin. Balos dixwin. Em ew qo ava wê me li mo dibînim û ji ka yanî ava wê de zîde heye tu dera nîne botanê de. Nexê. Ne welê man. Belê. Ê de bila tu sax bî, Xwedê rehetiyê bide te. Serê min, ser çavê min. Ser çavê min. Gelek xêr hotin. Çavê hewa moçê dike. Xwedê ji te razî be sax bî, spasiya te dike. Mû çawê tu baş î? Wellahî sax bê bê belo bê Xwedê siheta xweş biket hemd ji Xwedê re hîn çetkîn boş in. Keyfa te halê te? Şik elhemdulillah boş in. Roja te çawa dimeşê? Xwedê baş e darboz dibitin. Hûlî hûn gihane hevdu hûn vê de çi karê tî hûlî? Xwedê tu karî ma nînin van dero ne na wellahî ma doro mole boxçeyek vitin ew feqet tu tiştek dî nînin. Bila Xwedê quwetê bide hewe. Xwedê şeva razî be. Zarok biçîk çû de ne? Xwedê zarok Stenbol in. Az û eyol li here ne. Belê. Werke vê der Stenbol xweştir e hey biqede. Yên wa de temaşe bike bijî xweştir e. Em gundê Kodîn bîya em ne bajarê Stenbol bîya. Xwedê ji xwe here xweştir e. Ez seh salan man Stenbol. Belê. Li ez şêv dirozim. A xewde li here vî ma ez pêdin rovim ez ê Stenbol. Em emeklî bîn em hotîne here em. Gelê keyf û ma pê xweş bê em hotîne. Bawer bike çend miletê me min pirs kiriye dibêje xewn û xewnên şêva me tu ca metropol nedike. Hingî em razoyên me bajarê xwe ne dera em lê hatî dinyayê me gundê xwe dîtiye. Biro ema ev çelîçiyona tu nê bivînîn bedelê Stenbol hemî ye. Ev çelîçiyona tu nê hema mihav bînin behna mihav te de mihav rehet dibe. Dewlet tu sax bê birayê Gelek Hecî. memnûn spasiya hewa. Xatirê hewa. Serê min ser çavî min. Bira navê te xêr. Navê min Cemal. Birayê Cemal tu çawa yî, tu baş î? Serê min ser çavê min. Te got Cemal rehmeta Xwedê lî be, cihê wî cinet be, bîra me Cemalê mihê hat, Xwedê Teala cihê wî bêxe cinet. Amîn, amîn, amîn. Emr nêv serê xwe çûyî yanî intewe te jî dinya dîtî. Te ji me re kî stranê pêşkêşê temaşevanan bikî? Va ne xweş bî. Belê belê xweş e. Wela te ez ê xistim toza. Ez benê hema Te çi got me qebîl e. Hema lê yên kadîn koçber bîn, yên miletê me yên goya özellikle koçber bî çûn xerîbiya. Hema dengê te jê seh bike, heyhûyê jî tu bijî me qebîl e. Ez tu tiştê nizanim. Ez benê hema te çi zanî ew e. Hema çi hat bî erê bi Xwedê. Hîne bije. Kî kî bêjim Ehmed? Danişmanê te berpirsiyê te Ehmed e kerem ke. Hema te kî ji vê bijê wê bijê. Hey ho hey ho. Rehmet to Xwedê li qebra we be tun Cemolî mihêt guh ne weya. Qulingo ona Solhî. Hemî dengbêje jî digota. Salihê Şirnexî jî rehmeta Xwedê lê bê digota. Qulingo tu wê ne qulingî lê ne paxî. Wela min got be qulingê me berê xwe dana zozanê jorî. Alo ber be lekan. Belê tev dinyayê tev dinyayê tev dinyayê lo tev zeman û. Tu her hebî em spasiya te dikî. Tu çawa nî? Tu baş î? Wallah tu sox bî. Xwedê inşallah te bihle. Rabbul Alemîn xweşikî bi dinyayê de bêne. Keyfa te. Xwedê navê Xwedê. Xwedê Teala qancehekî xweş bêxit bi dinyayê xweşehekî bêxit bi dinyayê. Bas mala te yên me hemî çend Ewropa. Ev çi bî kuso. Belê rast e. Înşallah Xwedê Teala êdî tu. Xwedê yên çûyî hemî çike pûşiman bibin. Înşallah hemî peşîman bibin. Hemî ca dil ma bizivirin. Dilgî xweşî bê belo hemî bizivirin. Înşallah Xwedê Teala ba nasîbî hemîyan bibit wê de. Şûn ho heft sal de mem hatî vê de tu bî Kurdistan bî dengbêj bî ne weye tê bîra te? Ez dîsa dengbêjên me yên hele bes xwatim ne soxa. Vêca Ne weye vêca te ji me re strangê bijî û en strana te a xwe jî Te ser Şirnex digota û kerem kir. Hoy Şirnexê hoy Şirnexê xweşê dengê ma kibarxê. Hoy Şirnexê hoy Şirnexê bi xweş tê dengê ma ku berxê. Mal Şirnexê kiro tey dana mal wêronê kiro tey dana. Mal Şirnexê kiro tey dana û mal wêranê kiro tey dana. Vey ketine mazinên guyona vey ketine mazinên guyona. Vey ketin mazinên guyona vey ketin mazinên guyona. Mazinên guyon tek bir dona mazinên guyon tek bir dona. Mazinên guyon tek bir dana mazinên guyon tek bir dana. Sefera li ser gewdana ma sefera li ser gewdana. Ma sefera li ser gewdana û ma sefera li ser gewdana. Hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê. Hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê. Mal Şirnaxê kiro tekbîra mal wêronê kiro tekbîra. Mal Şirnaxê kiro tekbîra mal wêronê kiro tekbîra. Vey ketin cind û wezîra vey ketin cind û wezîra. Vey ketin cind û wezîra vey ketin cind û wezîra. Ma sefera li ser cezîra ma sefera li ser cezîra. Ma sefera li ser cezîra ma sefera li ser cezîra. Hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê. Hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê hoy Şirnaxê. Gewdon tavê doyê malê goyan tavê doyê. Geliyê goyan tavê dayê xuravê goyan tavê dayê. Mîr Mihemed rahêlayê mîrkê goyan rahêlayê. Mîr Mihemed rahêlayê mîrkê goyan rahêlayê. Gulono hoy gulono hoy gulono mal wêrono. Tu her hebî em vê strana te diyarê hemî temaşevana û miletê Şirnex dikî. Ku straniya Şirnex bî û heçî me temaşe bikin. Çi dibêjim? Tu yek welî kurto yek dij welî tenê tu bijî ne holî bêrî. Me dîlan kir te dîlan kir heylo dayê heylo do min dîlan kir te dîlan kir ber xêrî sor gulo min. Mirzo xokê dikan vekir heylo dayê heylo do min wêronê dikan vekir ber xêrî sor gulo min. Me te dîtî me heşte kir heylo dayê heylo do me te dîtî me heşte kir ber xêrî sor gulo min. Çima mêrgê mêrgo bastî weylo dayê weylo do çima mêrgê mêrgo bastî ber xêrî sor gulo min. Me giya derî te kir destî heylo dayê heylo do me giya derî te kir destî ber xêrî sor gulo min. Me heşte ke ley te xwestî heylo dayê heylo do me heşte ke ley te xwestî ber xêrî sor gulo min. Çima mêrgê mêrgo şila weylo dayê weylo do Çima mêrgê mêrgo şila ber xêrî sor gulo min. Me giya derî te kir mila weylo dayê weylo do me giya derî te kir mila ber xêrî sor gulo min. Me heşte keş eşq û dila heylo dayê heylo do me te wanîş eşq û dila ber xêrî sor gulo min. Ser xwe tu Mihemed. Mihemed çi bêjim ez ê bêjim. Her hebî tu dayika min ê. İnşallah tu bena ji te re çê nekitin. Gel heçî guhê xwe bidinê dua ji min re bikin. Û ez bi ser xwe tu Mihemed got ona pî wî ve neşemîdî bêjim. Tu sax bî spasê te çi bînî xêr û xweşî. Xwedê te bizane. Mûma Ebdulqadir gundê Kodîn em geroyîn en extiyarê gund tu tin nêmayî. Ka tu çawa nî, tu baş î, halê te? Wellahî sax bin soxay hewa min dibitin elhamdulillah hemd ji Xuda re em baş in. Ve çend sal e tu gundê Kodîn de jiyan dikî? Eva emrê min çûye 82 sal e. Belê. 82 sala mesela emî min e. 82 sala hera xwedê a doyî heton hezîl hera. Gundî min e esas ev gunde î ma ya. Î bopîrî me gotinî Simolî Hocî. Belê ev gunde ti kes tê de nebî. Bije binê ji wê ve kê giho ji kê ve gihoviyê. Bije piştê hingê ye nê ev miletî me gundî me evî nihê tê de hen ji hey ve hen wê ve nî hotin tê de wî ev gunde esas î me bî î me Mordê Simolî tê de. Eyvallah bije ez heta nezê di gunde de gundî me ya em menteqe hemî î me ve yên neqil hemî me ya. Ema şerî pê me ji xwe sinirî senîrî me çi di hudûd sinirî bi gunde hudûd a. Hudûdê Iraqê. Belê tûdî yanî gund nînin qetiyen. Yanî hudûdê Iraqê ye di çi başûr de. Senîrî me pezê me di hudûd çi çêre çêre belê belê wala. Çi sinirê Zaxo yanî pîşberê me de Zaxo ez. Belê belê hudûd berê ve gotinê sineh gundî filhon bî. Ew tî ve tehtiyan. Birayên me yên mesîhî. Belê belê eynî mesîhî bî êvar mesîhî. Hev gund hemî vole bîn tu nemoyîn tê. Navê wî gundê çi bî? Gotinê sineht keymo sineht gotinê. Disad mol tê hebin hemî filah bîn tê de. Hemî berdwan hem tu nemoyîn. Birayên me yên mesîhî bî tê de. Belê belê eynî filah bîn tê de êvar. Belê. Bico gundê hewayê Kodînê. Piranî ne û bajarê Stenbol in, Cizîrê ne. Yanî gund vala ye, gund zîde tê de nînin milet. Esqulo bica Estağfirullah. Hemû du beh, du beh niho ne di gundayî behekê tê de. Hindek mesela me hojî bîn şên Êroqe, Îndî exlabê wê li Stenbol, hin şên Ewropa bilo bîn her yekê dagî ve çê ye. Êwallah. Her yekê bilo bîne yanî. Her yekê bilo bîne. Ev xonî ew ew xonî kevin hemî xwe bîne. Hemî kor in. Em ne nê hemî hotin şêkin nav. Halbuki yên kevin ji yên hû saxlemtir in jî. Çi ku kuç in, ber in, ne waya? Ne ne çêkirina wan ji yên hû saxlemtir in. Ey mî kem di te mîn ho. Ê wala ke. Nem gelê keyfxweşî me tu dîtî ji xwe. Ser serê me te hotî. Ser çava te hotî. Bimîne xêr û xweşî. Ser serê me, ser çavê min hotê, ser serê min. Kati çawa nê tu başî? Halê te çi ye? Tu sax bî ser çav hûn bi xêr Çi sax bî. Qeys min rê da rijandî ew qo min negihand te. Ka ne waya? Ne waya? Ê. Baş e Seîd nedî. Seîd birê te yê kilme werkir em kuşta. Na na Seîd ne wasa na. Ê. Ka tu çawa yî tu baş î? Tu sax bî ser çav hûn bi xêr hatin ser çav hatin. Tu sax bî. Hûn ku dike dirûm hewa holî hewa. Walahi em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajar digerin. Me jî got em ê îro biçî gundê Kadînê. Hîn se çavo hatin. Gelek memnûn. Tu sax bî tu her hebî. Tu gelek sax bî. Vêca tu dexî bin her de deqene şil nebe ziwan. Hagî min kir sê pêwezî bigirinê. Ê eva îşî me zivistan ye. Ê rast e. Ê. Kumir jî heye an dar tinê ne? Na wala me kumirê şênî. Kumirê jî dara jî. Ê sopa me ya kumir e me kumirê şênî. Ne we? Erê. Ê de bila Xwedê quwetê bide ya Rabbî. Tu. Belo bike hîn ser. Vêca ev dara heweş kî de anîne vê dê? Maş meydon anî. Meydanê. Ê zozona xwe. Ê de baş e Xwedê Teala quwetê bide. Kar û barê pahîzê mû mecbûr e bikin. Rinî pajîngînî yordima pahîza em ley bidî dam zivistonê neçî te dero cemi dohî. Rast e. Ê boronî bafrê dam mol ve am neçî te dero. Tu tu de dernekevî. Ê. Hema ji merdîvanî xwe de bê biçim mol ve ogê xwe bike. Ne waya? Ê. Ogê sûpê jî xweştir e yanî ji yê ceyranê û yê. Sûpê ceyranî ne xweş a. Hegî daha benge ceyranî ma çin. Şêvindî ji deh neqlo çiya hotiya em sirrima dibin em ê sûpên xwe deynî xweştir a. Ê rast e. Ê. Zaten ogê dora ma dest çê dikeve tê dorê xwe sûpê xwe xweş bikî û çi xwe qaçax danî ser û keyf keyfa te û birayê Seîd e. Wala ev dinyayê hewa her dike em ser digerê. Ne waya? Belê. Şatê awa qey. Birayê Seîd jî jî hatiye ev qadar ji te re ji meydanê anîne û birîne û hûr kirine û ez derdê wî nebînim. Em înşallah em ji derdê wî nebînî. Boş e. Rehma Xwedê kerî mala xwe zarok. Ve çend sal e hûn zewicî hev re? Ve 24 sal e. 24 sal e. Erê. Bica te ew dît an wî tu dîtî? Wala nizo gerici usulü bî. Gerici usulü bî. Mesela? Mesela al hilol bî el kodîn bî. Hemû öyle sina ma bor kir em hotî şêxon ma yek dîti. Erê. Em ma şî yek e. Bica ewilê te ew dît an wî tu dîtî? Wala nizo. Ne waya? Ne bîro. Em bijî yê. Bêjî. Em şem dikî bijî. Tu bînî holî ew xwe fêhêt bî ve raben çê dire here. Fêhêt binate. Fêhêno be. Na bo be. Birayê Seîd bijî me ew dî. Ê o. Rostîn xwe got. Ne me rostî xwe got. Sa damoyê de te neçe tu rost bijî. Evî rostî got. Wala ez nizone a rostî bêje ez nizone. Ê de bila ser xêrê be Xwedê kêfxweşî huzûrê bide. Xwedê ji te rost. Zorûgên her çê îşê kin kî bo çûne. Xwedê zorûgê me îşî şivon het ket pas xwe yê dike keço min çi meyt hebû keço min yo dîş çi meyt hebû min sê beçkê. Serketin ji we re Xwedê Teala silametî û huzûrê xweş bide. Hewa rozî be hîn gelî ji xêr hote se çehvo hote Xwedê yordimcî hewa be. Zor bi xatirê te xwişka min. Bro navê te bixêr. Navê min Cemîl. Bro Cemîl tu çawa tu baş î? Wellahî conî hewa sova. Rehmeta Xwedê lî bi 2015 em hatî vê de reportaja bayê te me Stad Mihemed çû ser dilovaniya xwe Xwedê cihê bêxi cinet. Mirîn me her kes mirîn me her kes îşallah. Piştî heft sala ve bî nasîb me tu jî dîtî. Ey wala ez ji sûyê yek sala man Stenbol ez ne elimîm Stenbol jiyana gund tişt jiyankê cuda ya yanî taybet e özel away têkî gotî ma artık Stenbol îdara xwe nekir yanî îdara xwe nekir derket savê me îdar li wî dê nehat em hatin ser welatê xwe hatin ser axa xwe hatin ser gundê xwe em ê ji xwe re a işte îşî gundê ya dikîn pezê me ye heyîn elhemdulillah xizmeta gundê xwe dikîn Îşî mola xwe dikîn, boxçeyê xwe dikîn, razê xwe dikîn, yê pezê xwe dikîn. Artıq yanî wasan jiyana me berdewam e, hegî Xwedê bike nasîb. Bes wey Tirkan gotî ne yazix kî em piçkê bêtifaqî milet olarak em bêtifaqî em ne yanî gund Allaha çi elhemdulillah em gund ji xwe tifaqa me gund xweş e toze ye. Me ti cu ser nimizayîş nekî em em nokî nîje. Bes. Tê kî va biçê holî? Xwe da zê çim dor. Ah, ez ê çim dor. Ava bivî min ev. Belê. Ava bivî min ev. Ava gopolî min ev. Ava çaltê min jê pişto min de dosko min ê tê de. Tê çawa tê pî bibe bibirî ne pî motorê? Na, na, na em eway têkî gotî ilkel şartlar. Em ê dîsa hemû edeta bo doskî bivî xwe dorî xwe kîn. Zaten em pêtir Derdê me yê giran qehra me kişandîn. Bi tûnê herêma Şirnex û Botanê dorên wê daristanê wê tên birîn. Yanî tiştê gelê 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 ne taze çi. Mesela baran nayê, jiyan nabe, heywan nayên xwe kin, oksîjen hemî diçe. Tu tişt nabînî yanî jiyan namînî yanî. Em nadibirîn, em şelol dikin, em xweş dikin. Tu zanî mesela hin ji hin daristan heyîn mesela hosan mişt in. Nefes nostênetin, lazim e bin şinêv hin şinêv derkevin, jiyana wan toze bibitin, mezin bibin, xweş bibitin. Min bi birê te dît bîra min ew hat, lema min got. Na wala em elhemdulillah em ne dorîn wesa kamp hemî yanî bi. Yên hişk bibire tu jî. Yên hişk, yên naştire, yên mezin nevin, dizanî. Em mecbûr in, em ji wan tênin xwe pê îro xwe dikin oyê xwe pê dikin xweş dikin şewitînin. Yanî hegî mihav guhdoyil rê lê xwe dorustinî xwe bikitin. Têra şewitina me jî heye, têra oksîjena me jî heye, têra nefesa me jî heye, têra her tiştî me heye. Bes mixavin em guhdanî lê nakin. Ey em guhdanî lê. De bila xatirê te tu min xêrê xwe. Wey sesê biro xwe ser çehevî me xizmet. Tu baş î çima? Boş în elhemdülillah Xwedê tu berin şewe re çî nekî. Keyfa te halê te? Şükür elhemdülillah. Navê te bi xêr? Navê min ev Newroz e. Newroz. Navê te her dem dinyayê bi bîna vê dewlemend û pîroz. Halê te, rewşa te, roja heve çawa dimeşî? Elhemdülillah wala şükür. Xweş e, Boş e. Wala tu holî bi durumê ne qey. Ê qey bi durumê tê kî holî kê xweş be. Rast e wala. Ê ve qerîzê ve Xwedê tu belin şewere çi neke hîn gel bi xêr hote ses çi hebûn. Îşê te jî heye? Ê wala îşê min ê heye. Çi îşê bikî? Biçikên min ên mala pa îşê moliya. Ê de bila xotê te û tu bînî xêr û xweş. Ser çi hebû. Hîn xêr we te Xwedê tu belo çawa re çê neke. Kî va biçî holî te kupalên xwe cêrtî xwe û tu va kulanên kadîn digerê tê biçî kî dê holî? Ez ê çi mala Kurdistan hin diskirimî çi mala xwe. Wela em jî ji mala Kurdistanê tê me tovgê çiçega anî û me rêportaj ji standin û keyf keyfa wê û tu ser çava hatî. Êşim sehk êşim sehk. De kom sekin em sabir bike sabir bike. Deng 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 deng. Bê temaşevanê jem dengê botan îro ni birayê xwe Ehmedê. Ehmed jî navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û sêgêgê goya bakurê Botanê de hêliştiye. Vî dengê holî zelal, vî dengê xweş. Tu çawa yî, tu baş î mamoste hêja û delal? Sax vê havelî Mehmet hûnî ji xêr hatin ser sera ser çehvon. Ez fotina hewe gelik heyf xweş bûyim kedû xevota hewe. Silav û rêzî min î ji ji hemû însanên vi bernama Dengê Botan bişopînin ji hemiya re heye ji hemû temaşevana re heye. Tu sax bî birayê Ehmed sêrî demê bijî temaşevano tu hafizî lema te göz berçav taxmişkê ne? Belê belê. Tu bi zorgoya xwe va Xwedê te doyî hetan û tu holî an piştî hingê wel te hat? Piştê ji doyîkbîne şeş miho ma vi êşê dabûs kiriya. Birayê te yê dijî holî bî ne? Belê. Vêca ev holî dengbêjiya te ji çi hat? Ji malbatê tê an te xwe xwe welî perwerde kir? Ji çi hat yanî ev dengê te yê holî xweş, ev bestên te yê nivîsî? Min xwe xwe hema xwe perwerde kir, molbo ji de molbo te de kes weso dengbêj nînin. Hemû hiskirinek katinek me yo diwêjgê însonî gelek tişto, gelek êş, gelek derd bikêşitin, ez dibêjim serî sade heştêyî wan dengbêjî dizonin. Hegî bêjin em ê bêjî dengbêjî dizonin. Saf surêco dinyo ye, saf jiyono te ye. Hemû tu jiyono kî kurdek lêkolîn bikî strona, helbesta. Te tu car ronaya dinyayê te nedîtiye. Na, em mereqê ji nokim. Tu min ew pirs çevço. Gelo tu mereq dikî reng, xwezayî, tu mereq nakî yanî di mejiyê te de, dilê te de, fikrê te de çi dibûrin? Ez qet mereqê nokim. Li min du tişt dinyayê de heye, êk rastî êk xeletî. Ez tişto rast dibînim yo xelat ez nevînim îş çêd bitin. Belê rast e. Tu her hebî. Tişt Temaşevanên me re kî stranê pêşkêş bikî û kerem ke. Ez ê strana tu bo çi çoy te ez hêlan bêjim. Ji hemû termaşevanên dengê botan şopînin ji hemiya re dikim diyarî ji te û hovolên te ekî bo te re. Tu her hebî em spasiya te dikin. Tê bin înşallah. Tu bo çi çoy te wes hêlam Ax tu bo çi çoy te wes hêlam Piştî di çavên reş belek Gund û bacar li min bû zîndan. Piştê çavê te reş belek sê girgil min bûye wêran. Dema bû min hat ev xeber çoyîna te li min bû keser. Ti cara ji bîra min naçê gerdena zer gerdena zer Heta roja ya ez bimirim kêlên min bivine di ber Piştî telvan derana jî mezê biçim xerîbiyê Ez ê biçim xerîbiyê jiyanê bi tarî borînim. Piştê telvan dera najîm wezê biçim xerîbiyê. Ez ê biçim xerîbiyê jiyanê bi tarî borînim. Ku rola wo min şûnet kir bav û bira zorê li min kir. Lawê min a min şûnet kir dayik û bava zorê li min kir. Xwedê çavê yê wan tarî kir xweşiya jînê wan ji dest min kir. Singê min pa wanê te bûyûy ev çend sal e te xwedan kir. Xiravêt mala bavê min zilm û zorî li min û te kir. Bûme dayika landka sava vî dilî qet te ji bîr nekir. Dema ku ez te dibînim ber bî te dilê min agir. Bûme dayika landka sava Vî dilî qet te ji bîr nekir. Dema ku ez te dibînim ber bî te dilê min agir. Tu bû çi çoy te ez hêlam Ax tu bû çi ço te ez hêlam. Piştê çavê reş û belek dinya li min bûye zîndan. Wey tu gelek sax bî spasiya te ki em vê strana te jî diyarî hemî temaşevan û yên destgirtiyê xwe dilovanî welê hêliştî û çûyî em diyariyê wan dikî ne baş e? Belê. Hema her stran welê hatiye em ê diyariyê yên çûyî bikî. Belê. Tu sax bî em spasiya te dikî tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Spasiya hewa dike em hûnê ji xêr hatin ser çehva ser seran hêvîdar im dilê hemû temaşavana vitin. Gelek sax bî. Temaşevanên hêja em gundê Kodîn girêdayê Quleban bajarê Şirnexa Rengîn Bakurê Botanê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gund diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, em mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şera xatirê hewe.